Ev guhartina ku çêbê hêviya me yanî ku di di vî şexsê nû de John Biden de ku ne wek Trump bê, Trump pir tade li Kurda kir di aliyê meseleta Efrînê de, di mesela Serê Kaniyê de. Ez wek welatîkî me bi rastî hêviya min di di John Biden de heye ji Trump bêtir. Bi rastî Trump gelek xerabî kirin, gelek nebaşî kirin. Yanî jiyana me kir ne mesele, ne gelekî xweş bû. Hêviya me di John Biden de heye ji ber wek em dibînin ku dostanîk pir mezin di navbera wî û Kurda de heye. Însanekî gelkî muteqelib û rast e. Bes xitwatê cumhuriya wana ji berê de marûf bû siyaseta wana gelek tişt hesim dikirin. Yan bi aliyê başî de yan bi aliyê xirabî de. Me zirar jê dît. Îtîfaqiyatine duwelî hebûn di mesela çûna Efrînê û serêkaniyê wana de. Em ke Kurd wextê em siyasî bana û siyasetmedarê me piçkî jê hatîba dimulmasiyan gerek em parçek ji wan qerarata bin û me neştibana wilo zirar bi serê miletê me de hatiba. Gelek hêviyê me hene ser John Biden xortê nû hatî Beyt El Abyad ji ber ku Kurd dema çûyî de gelek qurbanî danîn, gelek şehîd danîn di şerê DAIŞ de û di şerê terorîstê de û heta wek niha jî ew hêviyê Kurda di va îdaratê Emrîkî de ê kevin nebûn. Di dema Trump de sê bajarê Kurdî çûn, Kevirê Spî çû, Girê Spî çû, Serê Kehniyê çû, Efrîn çû. Heta niha me ti hêviyê me yê wilo mezin tune ne. Bes em bi hêvî ne înşaellah yanî ev îdara nû, ev reîsê nû ku hatiye, em karibê mafekî Kurdî ji me re çareser bike.